Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelî xuşk û bira, îro sohbeta me, dersa me li ser hedîsekî Pêxember aleyhissalatu vesselamî xusûsî û hedîsekî ku di temamê heyata însana de ehemiyetkî zêde tê de heye, em dixwazin ser wê bisekin. Ew hedîsa hanê jî hedîsa innemel a'malu binniyat. Ev hedîsa innemel a'malu binniyat Temamê îxlasê, temamê îbadeta, temamê emelê ku însan bike evê hedîsa hanê mudaxeleyî wê dike. Lazim e beriya însan te dest bi îşekî bike, şixlekî bike lazim e vê hedîsa hanê hîn bike. Vê hedîsa hanê hedîsekî wiqas ehemiyetê de heye. Temamê Kutûbê hedîsa ku wexta tu serê wan vedikî, mewzu'ê wan çi be, tu dinêrî evê hedîsa hanê serê wê de dibînin, Înnemel e'malû binniyat di serê wê de zikir dikin. Mesela hedîsa Îmamê Buxarî ku esehê kutûbê hedîsê ye ku hatiye nivîsandin, Babê wî ewil, kîtaba wî ewil behsa Bed'îl Wehy ye, ema di serê wê hedîsê, di serê wî babî de tu dinêrî Înnemel e'malû binniyat zikir dike. Vê hedîsa hanê tîne ziman. Ev hedîsa hanê jî Îmam Umer rîwayet dike, dibê Pêxember aleyhîsselatu weselam min bihîstiye, ji Pêxember aleyhîsselatu weselam bihîstiye. Pêxember aleyhîsselatu weselam wiha digot, Înnemel e'malû binniyat. Muheqeq temamê emela bi niyetê. Çi emelê heye ji bo bûna wî emelî, ji bo siheta wî emelî lazim e gere niyetekî saxlem, niyetekî sehîh heye. Ve innema likulli imri'in ma newa. Ancax ji temamê şexsa re heye ew tiştê ku niyet kiriye. Te emelekî kir, ji wî emelê hanê tiştê ku bigê te, tiştê ku tu sewab bistînî, Ew niyeta ku te kiriye. Ew niyeta hanê ye. Çi emelê ku tu bikî ille di wî emelê hanê de tiştê ehmiyetê didê, tiştê ku deftera emelê te tê yazkirin, tiştê ku li qiyametê tu pê îstîfade bikî ew niyeta hanê ye. Innema likulli imri'in ma newa. Di van hedîsê di van elfazê ku me gotin di wan de manenî pir muhîm ehemiyetlî di wan de hene lazim e em ser wan manê hanê bisekinin. Ew manê hanê çi ye? Înnema Pêxember aleyhissalatu vesselam di serê hedîsa xwe de înnema gotiye. Ev înnema çawa hûn zanin ji bo hesrê ye. Yanî Ev bi tenê ye, xeyrî wî tune ye, dixwaze vê îfade bike, înnemel emal û ji bo tehqîqê ye, muheqeq dide îfadekirin, dixwaze ku di emela de ehemiyeta niyetê, ehemiyeta îxlasê, ew niyeta ku di qelbê xwe de derbas dikî bê çiqa muhîm e, dixwaze wêne hanê bîne ziman. Ji bo vêne hanê jî ji me re rabiye mîsalekî Tiştekî tarîxî ku di wexta Pêxember aleyhîsselatu weselam de waqi bîye, ev îne hanê ji me re îfade dike. Ew jî çi ye? Hicreta Pêxember aleyhîsselatu weselam û sehabiya ku ji Mekkê hicretî Medînê kirine, ew îne hanê di Quranê de, di sunnetê de pir behsa wî dike û mukafata wê jî li cem Xwedayê Teala ku gelek e, meriv ku Quranê bixwîne, tu nêrê muhacirîn û ensar bi meqamê wan çi ye, di Quranê de meriv dibîne û di hedîsa de jî meriv vîne hanê dibîne. A ji me re li ser hicretê mîsalekî ehemiyeta niyetê aniye. Gotiye çi? Pêxember aleyhissalatu vesselam piştî gotiye innema li kulli imrin ma newa femen kan hicretuhu lid-dunya femen kan hicretuhu ila Allahi ve rasulihi fehicretuhu ila Allahi ve rasulihi. Ew şexsê Ku hicreta wî bal Xwedayê Teala û Resûlî be. Femen ew kesê kane ku bibe hicretuhu hicreta wî îlellahî ve Resûlî bal Xwedayê Teala û Resûlê Xwedayê Teala be fehicretuhu îlellahî ve Resûlî. Hicreta wî bal Xwedayê Teala û Resûlî wî ye. Yanî ê ku terka Mekkê kiriye hatiye bal Medînê ve. Sadece ji bo Rabbil Alemîn, ji bo rizaa Xwedayê Teala, ji bo sunneta Pêxember aleyhissalatu vesselam û ji bo emrê Pêxember aleyhissalatu vesselam ev hicreta wî bal Xwedayê Teala û bal Resûlî wê. Eynen şexsekî Ku terka Mekkê kiriye hatiye bal Medînê ve. Ew jî terka ehlê xwe malê xwe kiriye hatiye bal Medînê ve. Ema ku niyeta wî ne Xwedayê Teala û Resûlî wî be, niyeta wî ne ridaa Rebbil Alemîn be, ew hukmê wî çawa ye? Gotiye femen kanet hicretuhu ile dunya lidunya yusibuha ew imre'eten yenkihuha. Fehicretuhu illa ma hacere ileyh. Ew şexsê ku hicreta wî ji Mekkê bal Medînê ve ji bo dunyakî, malekî, serwetekî ku qezenc bike, ji bo pîrekekî pê re nîkah bibe ji bo wî hawî hatiye, eger ku hicreta wî ji Mekkê bal Medînê ji bo van tiştê hanê be, fehicretuhu ila ma hacere ileyh. Hicreta wî bal ew tiştê ku hicret kiriye bal be. Yanî niyeta wî çi be, hicreta wî jî bi vî şiklî tê hesêb. Pêxember aleyhîsselatu wesselam vê mîsala hanê ji me re tîne ku însanê niyeta wî qenc û însanê niyeta wî tiştekî ayrî be. Însanê niyeta wî ji bo Xwedayê Teala be, însanê niyeta wî ji bo dinyayê be, însanê niyeta wî ji bo Pêxember aleyhîsselatu wesselam be, însanê niyeta wî ji bo pîrekê re nîkah bike, bê ferqa nabêna wan çi ye? Emel eynî yek e. Her du jî hicret in. Her du jî terka Mekkê kirine. Her ku her du jî terka ehlê xwe û merivê xwe, eqrebayê xwe kirine. Her du jî hatine bal Medînê ve. Şeklê îbadetê, şeklê emel, şeklê şixul yek e. Ema niyetê wan ku ji bo ji hevdu ayrî ne, niyetê wan ji hevdu cuda ne. Ji însan ji bo wê niyeta ku kiriye hiltîne. Ê ku ji bo Xwedayê Teala û ji bo Resûlî hicret kiriye hicreta wî bal Xwedayê Teala û Resûlî ye. Ê hicreta wî ji bo dinyayê be, hicreta wî ji bo pîrekê be, hicreta wî bi wî tiştê niyet kiriye ku dinya be niyet be hicreta wî dibe ji bo wî qasî. Îja gelî temaşevanê hêja ev emelê ku em dikin emelê me çi dibe bira bibe? Şeklî wî çi dibe bira bibe? Dibe ku dinya be, dibe ku tiştê me şexsî bin, xwarin be, vexwarin be, razan be, lîbas be, ticaret be, dibe tiştî werê be û dibe ku îbadet be, limêj be, rojî be, sedeqe be, hec be, emelê xêrî bin, dibe ku vanê hanê be. Em tiştê ji wîne hanê hilînin ew niyeta ku me kiriye. Ew tiştê ku em jê hilîn ew tiştê ku me bi ixlasî kiriye. Eger ku tu xwarinê bixwî niyeta te ku tu ji bo îbadetê ku qewet bigirî, qeweta te li ser îbadetê çêbe, diha bêtir bi nîşat, bi cehd karibî îbadetê bikî, ew xwarina te dibe îbadet. Eger ku tu razê ji bo ku tu îstirhet bikî, tu rabî diha bêtir bi dilgeş tu îbadetê bikî, ew razana te jî dibe îbadet. Ku tu tîcaretê bikî ji bo tîcaret heq û hiqûqê tistiyê te de nefeqê însana ku tistiyê te di wan nefeqê hanê bidî ji bo yê tîcaret bikî evîne hanê jî dibe îbadet. Eger ku tu limêj bikî ji bo riyayê tu limêj dikî eger ku tu rojî digirî ji bo riyayê tu rojî bigirî eger ku tu sedeqe bidî tu ji bo tiştnî dunyewî ku tu bikî ewanê hanê jî tevlî ku şeklê wan îbadet in ewanê hanê ji te re îbadet nayên hesêb ewanê hanê bê te çi di wan de niyet kiriye ewanê tê hesêb. Ji bo wî em temamê emelê xwe em temamê îbadetê xwe em temamê muamelatê xwe bi îxlas bi niyetekî sade bi niyetekî ji bo Xwedayê Teala em bikin o zeman temamê muamelê me dibe îbadet. Razana me, xwarina me, vexwarina me, tîcareta me ku bê em çi niyetê bikin eger niyetekî saxlem niyetekî ji bo Xwedayê Teala be evanê hanê em karin ji bo wana giştokî em bikin ji bo Xwedayê Teala. Çawa ku Xwedayê Teala jî di Qur'anê de îfade kiriye rîcalun la tulhîhim ticaretun we la bey'un an zikrillah. Ew însanê ku tîcaret û bey' wan ji zikrê Xwedayê Teala wan meşxûl nake. Însanê ku niyeta wan saxlem be, însanê niyeta wan ji bo Xwedayê Teala be, temamê muamelê wan dibin îbadet. Xwedayê Teala îxlas, niyetekî sade û temamê şixulê ku em dikin niyetekî ji bo xwe bike nesîb ji me re û temamê îbadetê me û temamê muamelatê me înşallah îxlasê bike nesîbê me. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh bimîn di xêr û xweşiyê de.